Ke cor gelek corê heye. Me yê hey curcit, me yê hey tûl, me yê hey dantêl, me yê hey herîr, me yê hey nasnas, me yê hey qedîfe. Gelek cora bi xwe ve digî. Bêje corê hey meselen yê sade ye. Bo Newroza bi kar têtin, bo sefra bi kar têtin, an bo nav malê bi kar têtin, an bo sîka, bo derkeftinê adî. Yê hey jî yê minasiba, yê di hewatan bêjin an yê di şehiyana. Meselen kiras û kurtekin, yê di qaşin, yê di weznin, ev qet'ê di piçekê di raqî. Ev her du new'a gelek tene bi kar înan. Bo bara pitir heke dibêjin xelkê me yê kurd yê bêrê kar û berê dime. Cilkê di kurdî ku bêjin ev kirase sade yê dibê qaş. Herîr in, nasnaz in, circêt in, dantêl in. Ev ê tosa sade xweştir in, siviktir in. Bo minasibet wisa gelek kar tîne. An bo Newroza gelek kirasê sade dikene ber xwe. Wekî herîr û nasnaz evê pîlek tê de, nimnim tê de. Evê wisa gelek kar tîne. Bo sefra bo derketina kirasê sade gelek baştir e. Şê bi qaş û çunku bi wezna wî yê kêm e. Yê bi qaş gelek wezintir e. Weznê wî gelek e. Me yê hey evê bo minasibet di hewatê hey kiras û kurtek. Eke dibêjin jêk in. Kiras û kurtekê tu jêk dikin. Evê sade bara petir kirasê sade ye û kurtekê sade tê ser cantir e û Bijin maqîltir e. Ew qut kin evê teke dibêjin yê sivik in yê dixweşin kurtekê dirêj gelek hecê nakin. Dibêjin bijin qutik siviktir e xweştir e dibêjinê êlek an dek dibêjinê qutik. Ew wî kar tîne bo ser kirasê sade siviktir û xweştir e. Kurdî ke nisbeta kirasê kurdî yê soranî çi ferqî wisa navbeynê danîne. Gelek gelek nîv metre rub'eke bes çi evê di bara ku te nibêjin xelkê soranî eke dibêjin soranî edl çêdike yanî mucesim çêdikin. Xelkê me yê badînî heş kirasê biçekê fire diket kurîşka gele hecê diketin. Her ser demê babo bopîrê di me eke dibêjin yê kirasê kurdî yê berê fîstan hingî çêdike gelek kurîşka tixnî gele fire çêdike. Bara pitir qet'ê di me pitir nişiyê di wan a ke metre. Meselê di me 4 metre yê di we 3.5 in. Êd kiraset êk ber yêd me wan yêd bijin yêd du ber yêd we sê ne yêd me baro petir 3.5 in. Yanî bo nisbeta hindê yê me gelek çek ferqî yo heyno beyna we de rastî bo kirina ber. Bo zivistanê heke bijin qedî festûyîtir e, matastîtir e, germtir e, xweştir e. Bo mewsimê havînê ke dibêjin yê biharê û havînê bara petir kilênis an corcêd herîs tanik in û sivik in. Xweştir in û hîntir in bo havînê, mewsimê havînê. Ev e kiras û kurtek in. Ev ê bîkan e. Ev ê minasiban e bara pitir bo şehiyana bi kar tên. Eger bijin mirovî şehiyanek yan dawetek hebît, ev e bi hindê bi kar tên. Ev e bara pitir bo minasiban e. Çi vêce xişka zavayê bît, çi bîk bîtin, çi xişka bîkê bîtin an mirovê zavayê bin ev e bo wana bo minasiba diristin û can in. Me ew xwe du curê cirobergayê tên. Bergî sê tên û xakê tên. Xak jî ji du sê cureka pêk tên. Em bêjinê şepkanî û xakê zincîr û xakê dikme, qemîskî em dibêjinê. Her êk Fasaleke û xelkê me jî her manteqek bara pitirê heş fasala ya taybet ya hey. Em bêjin curê cilûbergê to yê taybet yê tên çimkî gelek kesa em bîrîn di bazara de bi cilûberga em tiniyasîn ne ku em bi axiftinê ew ema bi cilûberga em tiniyasîn em zanîn ka yê kîj manteqê ye. Ev cure ev curê cilûbergê xaka ewana manteqê me yê di Bedînî Bara pitirê zincîr in û dikme ne. Ev manteqê dijî yê tên her êk dîv geke gotî hez û ew ê diyê xwe dikeve ber xwe. Em dê bêjin meselen devera Sirîçê û ewana xakê zincîr dikete ber xwe sermilk berîkê pê vehên sermilk pê venîne milê dot hilîne ema yê me ne yê me sermilk û berîk jî her du ket pê vehên. Wextê em bînin em zanin ku ev e xêr manteqe ye an ev e vê manteqa dî ye. Her yekê em stayîlê wî niyasîn çi cure cilka dikete ber xwe. Em nuke em ê vî çê dikin heve em dibêjin yaxê qutkînî yaxê wî nîv yaxe ye. Ser min ku berî kene ve hemî erda hemî xelkê manteqa me hemî dikene ber xwe. Yê dijî hehey Meselen yaxê wî wekî yaxê qemîs ye, debil yaxê ye cemiyet in. Ew jî her em hemî dikeyne ber xwe. Çi cêwazî di mabeynê de nîne. Tenê yaxe ye ferq e. Eger her hemî êk heke gote hem em hemî êkî dikeyne ber xwe. Bergîz gela cûrê bergîzayê tên hem reng û hem heke gotî başiya wî gela cûr hene. Manteqa jî kirina bera bergîzî dî manteqa herkî û zêbariyana ne. Ewana piçekê şelwalêt wana tesk in. Yê di manteqa me ya Duhokê şelwalêt şelêt wana befireh in ne wekî wana ne. Ev ev e jî tişteke di ma beyna bergîzê Bo eşîretê, bo eşîretê jî te ez çên bêjim me te cudahiyê tê xîte di mabeyna we de dizanin ka kîş eşîret bergîzê wan e hosa ye yê filan eşîretê jî hosa ye. Cîwaziya di mabeyna eke gotî fasala bergîzî de hey. Reng ne bes bara pitirê bergîzî gela rengê tey. Ne wekî xakî ye. Xakî ma rengê to dixas in. Ema bergî zî gela rengê di xwe yê teyn. Gela navê di ser heyn, îhtîmala 20 nav pitirê di ser bergî zî heyn heta bo nimûne Bekir Begiyê hey, Reş Axayê hey, Kaçîtiyê hey, Piştbazê hey, Xurmeyê hey, Mermeriyê hey. Gela rengê teyn bes baş bîra min lê nayê te be.